Nêvî min Şoyîbê ez e ji Minozê me. Nêvî bavî min Henîfê di emrê xwe de me tiştek nedî, me yoxsiriya di ve vî şerî de dî. Ez dikarim şûrê we yoxsirî xwe bikim. Wekî dîn min tiştek nedî. Berê şer xerbî de hat. Xerbî de gihîşte qinê ew gihîşte bo dermerê nêzik. Kolê min ê esker bû. Eskerî YPK'ê bû. Bi şev û rû nod hate mal. Bes yek cara dihat seriyek li me dixist. Şor ji me re dihanî û diçû. Digot wê gunde bihecirê. Kes namîne çi ku DAIŞ pêş de tê ye. 15 kîlometr got me ber re dayê bê şer. Idî lê zor bûne çi bûne ez orda nizanim. Kîça ku ez hatim min got here tu hînga zarê xwe rake here. Zarê min bi xwe jî tune ne. Qîza min li cem min bû kurkekî xwe yê çûçik hebû dimêjand. Kurikî çelî bû. Bes zarê kurî min. Kurê min li Bêrûtê bû sê dore şeş mehan, çar mehan, sê mehan nê mal. Kurê min li Bêrûtê bû heft zarê kurî min hebûn bûka min hebû. Malê me hewşekê dane. O keko qurbano rûkê nimiya nîvroyê. Min desmî girtî destkê xwe jî ez ber re didime. Min dî carê kolê min qopî vekir qopî hewşê zarê xwe jî hez dikin girî bêne pêşî zarê kurê xwe ne xwedî kirine. Riviyane pêşî min dî rûyê wan Rozmûsê dibê yawrim Xwedê îşê we rastî nê ez nika me xelas dikim niha girî min tê. Ku ez dikevime vê dalxê girî min hîn nitê. Derketim. Wî min got Hikmet tu çira wenî dibêjî ye. Tamam me re dibê merin. Gund çû kes nema. Ez mam û her hevzarê kurkê mam bûka ma. Bûkê min digirî dibê wela xaltî dibê zarê mêvar newirê rakeve. Ez dibê yawro em ji xwe re riya xwe de binêrin. Heka binê çi dibê. Hikmet li rê hîro tê siba tê ez niha nizanim got bêyî min merin. Û ne ew bêjî ez tenê nikom herim hudûdeke. Keriya kulfet û zorî ez nikom xelas kim. Ez nikom çê çê bimeşim. Derketim got Hikmet tu çira wanî dibêjî xêr e got ez nikom idî barî wer rakim û dijmin kete nêv me. Hîjar ke ba zarê me û namûsê me ber piya herê. Tu kanî zarê xwe rake hudûd derbas ke. Hêke vil min keto. Ma ez ke çito zarê rakim hudûd derbas kim. Hema di di tê de şîr dixwin. Î qîzê min şîr dixwe bû neyse ew dalga çû. Em rabûn. Me tiştek xwe re nebir ez karibîm di zarê kurî min xwas çûn. Wer xwasa em li hev geriyan. Me qapî xwe vekirin. Çi tişt û miştî me hebû gît pê me re çûm ar berdane mala me. Rismê mêr dar dabûn ha sebî risman milet digot. Rismê hevalina bi dar dabû, rismê serok apo bi dar dabû, risma kalê min bi dar dabû, sebî risma got ar berdane mala we. Ma çi re ji vî gundî gê ar berdane mala we tenê. A keko qurbano me rabû da pê hev, birakî min hê nêvî xwe elo ye, bereket tirsin Xweda ji we wî razî bê, ji para makîna xwe gihande me. Makînê xwe pîkabeke we çûk e. Gihande me, em kirinê kê em li hudûd danîn. Ê em li hudûd danîn îsan bînî îdî Newrozê herî ye. Pir hineke genc hene dergûşê xwe dest dane. Digirîn ev ser de dibê ke dergûşê me ji germê bifetisine. Alem ez ji te re dibêjim herî ye. Yanî bînî îdî Newrozê. Tema qerbelixê îdî Newrozê me dî ma kî tu qerbelixî pir nedîye. De ku wexta çaxa ku ez bi rêk hetim, Xwedê Teala bav û dî me re dibe, dibê debrê me re dike. Ku ez dikim rêkevim ji qêpê derkevim, hate bîra min nêvî yekî Şukrî Kurmanc e li Tirkiye. Em du sala diçûne cem wî Şukrî, me ew berev dikir. Me fireng berev dikir, me pemî berev dikir. Wayî ku çito herb li cem me çêbû, telefona me du sê cara bûka min got. Telefona min bi xwe tune. Got xaltî, got Şukrî Tirkî, me vêre digot Şukrî Tirkî. Tamam em ne zar ji kurê ke û ne zar ji mala ke, me digot Şukrî Tirkî. Got xaltî, got Şukrî Tirkî telefon dike, dibê ku hûn hatine hidûd, ez ê hazir im. Zatir riya ku ez çûyî bû riya dî zarê birê min hatine girtin. Gunda kes tune bû. Em nizan çawa hatine girtin, vana gotiye em li ser malê xwe man. Dewarê xwe bir çûne ber xetê, tên koyê û êm didine dewarî xwe. Û nizan DAIŞ ketî gund e. Têne gund ew ê dibin dorin, êmî dewarê xwe dibin dorin. Em dibêjin yanî ihtiyacî xwe dibin dorin, tema gîl ber xetê ne. O ku tên DAIŞ wan digirin. O dolxî ku em zanin wanî, a me bihîstî wanî ye, wanî wî tir em nizanin. O hatine girtin, a çûn û çûn. O keko qurbano em çûn, em kin bibirin, ew mêrka rast e dolmişa xwe vêre li hidûd e. Em birin çûn qîmeteke pir jî miletê me da me, em nêv kurmanca de çûn. Em ne nêv tirka de çûn ne nêv çi ku wî em bernedan. Em li bayê xwe birin çûn hewşa xwe li bajêr bû em kirine hewşa xwe. Ake ku em kirine hewşa xwe me dibîst. Yek hebû malê gel da vêre digot hevalê Reşîd. Yek hebû di malê gel da vêre digot hevalê Hemed. Wana yanî kulfetî hindir malê xwe bîtir qîmetê me zanibûn. Qîmetê zarê me zanibûn. Me dike qîmeta min çi zane? Min re digotin anê qîmetê wa zarê zanibûn. Heta digot ku em zarê li şarê ji çav xwe re dikin. Em bê va zariyana kes dibe, kes lê dixe, kes ew dike. Xweda ji hazir li wa îstana razî be xeyo xûnê me re tim xûna me re ne. Na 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 tirs bîra me re tim nefsê min. Hevalê min pir digiriyan, wanî bînê te hatin sual ji me dikirin. Wanî hatin sual ji min kirin ji xwe re me dest min dest wanî rûniştî me. El hêviya dolmişê em bes bibin ji qerbelixê dolmiş nêxewnandin. Em zanin şikurî me re şore dike dibî ez li vir im. Qerbelixe pir re, makîneyî pir re bes em nabînin li ku ye. Û dibê ez li vir im. Ê em lê digerin qerbelixe pir em kişto bibînin. Ser telefonê me re şore dike. Be şexsî wî em nabînin. Ba gundî me, ba gundî me heyan derket kes nate girtin. Got ez ha. Gund wekî dîn pêşî de ponzerê pêşî de çû. Bes nefsê min ku ez riya wetî riya dîn telefon hat got zarê birayî te û zarê me sê hatine girtine. Bû riya din. Çito hatine girtine ji te şûr re xwe got hatine ku ez dewarê xwe re bibin û hinek li ber malê xwe mane. Gotî ku diz miz malê me dibin. O ji xwe filda dijmin kete gund û ew girtin. Yanî vat ke hîn dîfaê malê xwe û tiştê xwe bikine. Mîtorê xwe hene, malê xwe hene got wê ehlî bidizê. Ne ku sevî DAIŞ man, sevî ehlî man. Fikrê wan bê dîna kê xwe veşêrine, fikrê wan kê çi bikin ez wê fikrê nizanim. Heft ji gundî me, yek birê kolî min e Xorzî mê. Niha li mal e, bîna min got niha li mal e. Û çara meesê jî çûn mees jî xwişka kolî min e, çara meesê çûn yek jî riviya. Min ji te re berê got Ehmed riviya. Ji hepsê riviya. Merî ehlelxêr hene got ke di hepsê de nizam or bi hepsê keve ter li hepsê xê di we dere de ez merî nizanê qapî ve ew vekirin cam şikênandin ku îdî cam me li ku yê nizanim. Got nod îsan riviyayê ye. Ku çaxa got nod îsên riviyayê em wî bibêjin ê dîn her hinek dereket î hate girtin dîsa mesele dirêj bû. A wî got ez riviyam bû mixrim xwe çekre maleke ereb. Mala ereb got ez teslîme maleke kurmanc kirim. Mala kurmanc 20 sal çolê çandiye. Got kolê hanî hat xûrt kire pêş min kurê xwe. Got got here nêv bîstê wî dixewike. Got ez şeş ya neyse malike de mam nêv bîstanî wî bîstanê xwe dûr bû. Mam bedî şeş re got pere dane min got cil dane min. A got yavrum here xwe xelas ke enikim te xelas kim. Ji xwe re meşê dorî çi tu dikî tu zanî. Ê di wê derê de illa temam merî diwestê, illa merî filan dibe, di wê dalxê de ew riviya. Ê xwe din jî heta niha xeber tune. Yanî bi hecara em dibîsin dibê nîzamê birine. Em dibîsin dibê hîn di dest DAIŞ de ne. Em dibîsin hinek dibê kuştî ne. Yanî ti şûr li ser tewr tewr tune. A tiyê min jî mezin bû emrî xwe. Ezabekî temam jî pê kiribûn. Dîsa DAIŞ girtibû ha. Tiyê min Cerûsê derneket. Çû hepsê Cerûsê. Taman hoy sox bi zimanê xwe dibe çûme hepsa Cerûsê. Wî kurmanc bînê min e girtîne. Gî ê emrî min de ji min mestir û ji min çûktir e girtîne. Yanî ne ez tenê me. Ezabekî temam pê kiribûn. Êdî ne fehm kirin tiştek li dorê tune. Ne bi erebî zanê, ne bi tirkî zanê, ne siyaset tiştekî nizanê. Êdî ne gotibû vê feqîre tiştekî nizanê, tew jî nizanê. A ku hat ez karim bêm heta du mehan êvarê ronaket. Digot rûpîrê xwe digot ronakeve. A digot ku radikeve awanî ditirse û radibe. Destê xwe fîncanê qehwê nagirtin heta bi devî xwe gînê. A a bira wanî em çûne Tirkiyê ji da te perîşan bû. Ew mesela ji dirêj dixwaze çolan ket û westiya û neyse. Û elhemdullah ji rehma Xwedê jî heta niha em vê şehîdê me şehîd bûn girtî me hat negirtin. Ê me birîndar û em bibêjin bê hal jî Xwedê rehm bike dîsa elhemdullah rind e. Ê wela anî wê çaxê zirûf zane ame deşa mala xwe kir em kê ku da herine. Berê me hudûd derbas kir. Ê niha ame tew deşê kir em kê ku da herine. Yanî em dikê çi bikine arî wî hata naskirin bes ku miletî fêde be ha. Ku fêde be ta lê jî însan rih e ku çûçikek êva ez wê pir te din tu xwe çetkî. Ku ji xwe re peyê xort. Peyê ku destî xwe tê digên û kolî min emrê xwe heftê salan û hena Seleh Elpî ye. Ê fêre ku Selehê xwe rakin xwe bidine ber dijmin çî mir û çî ma. Ku zarê xwe û jinê xwe jî em bên dereke emanê bin ku heger werine cem hev ku heger çito bin ez werga nizanim ez ê ji welatê xwe dernakevin çi ku nika derkevin. Anha cimatê me kû ava zorina ku rûdin dîsa veşûrê dikin. Mezin dîsa em veşûrê dikin. Em dî okunha em çûn em kê ku diherine. Welhe cî tune ne. Bes ku em ser heriya xwe bimirin. Xeyê çêtir ji me ku em çol û pola kevin. Ên miletê me çû, ên westiya, ên filan bû. Hîjar dîsa elhemdullah Em bê nîvî xwe ku heger di parî xwe vegeriya îslamet bû î neyse ew dalga gî çû hinekan dera ra çû derketin hîn pareke li Tirkiye dîsa hinek silametî çêbû ê bes niha atikê merî kuda herê. Miletî me ku em niha cimatê me hevalê me ku em şar û dinin em bê bira em ser erdê xwe ser heriya xwe bimirin. Lê ne em wargo dibêjin yanî î ku qîret tê de hebe xeyma kê kuda herê. Ma kîjan mala bê pîr û kal û zorî heye? Ma kîjan mala bê xort heye? Xorte giya hene. Ê ku tew tew ku niz ew jî bî em bê çar zorê xwe hene, du zorê xwe hene, bira zorê xwe bîna min got tiştek rake lê bike bira xwe bimire qere îro to to qey dijmin digire sere. Ê dijmin ya ez kel taxim ya tu dikil mixî. Ma bergera dijmin heye. Anê ew di xiznê xwe de dê. Me rê ser wan da kirine. Em nizanin. Em keyfê xwe xweş dikin, em duyên ponzdeh sala jî xayî bûne ketine hepsê vegeriyane. Kalkê min rehmetî, apê min rehmetî guna seferbîligê ra min kalkê xwe bi xwe dî. Nêvê xwe Ehmed bû. Seferbîligê milet dibire seferbîligê. Wexta ku dibir heta heft salan rê ser wan dabû. Dora heft salan, berdî heft salan riviyan. Yek jî Xalê Cimê bû, apê bavîn bû, yek jî Ehmedê Heshamîn bû, kalkê min bû, yek jî Mistoyê Korto bû, kalkê zorî birayê min e, yanî va ji gundê me xelkê nizanim. Vana çûne seferbîliyê, berdî heft sala jî vegeriyan. Yanî wanî jî dibe, wanî jî dibe. Ê ma merî, ma umdî xwe ji Xwedê dibirrê, em tim rî Xwedê dinêrin, qehînin kîf me xweş bê, em dûye sax in, ku kes dibê sax in, hû em dûye sax in. Me nedê û cem xwe de em şorê dikin, em dê sax in û wê niha werine û em hîn zorê xwe bi wê tiştî dihewînin, em dê wê niha filan kes were ye û wê şêkir bi we dine û yanî hîn em wanî dibêjin. Umdiyê xwe ele îsa nabire tamam ev çavê xwe nedî ku çi bû. Yanî tim umdiya me heye ku werin û em bê dibîsin jî dibê alan pir girtî heye û niha wê dalxê em nizanin bes emelê me nare heya me sax in. Emelê me nare. De îman û gumanê jî dûr e hev din e. Ma em çi zanin ku em ile me kî dibikin û ile kê werin na va tiştan nabe.